Helbestvanê Kurd Seydayê Tîrêj ango Mele Nayîfê Hiso di sala 1923 de li gundê Necmokê yê girêdayî bajarê Hesekê ji dayik bûye. Pênasa Seyda jî di nava Kurdan de ji meletiyê hatiye girtin. Lewra Tîrêj beriya ku dest bi xwendina xwe di dibistana Ferensî ya li bajarê Amûdê bike, fêrî zanist û ayîna ola Îslamê dibe. Hunermendê Kurd kurê Seydayê Tîrêj Cemalê Tîrêj wisa serpêhatiyên bavê xwe bi bîr tîne. Di pênc saliya xwe de çûyê tevlî dibistana Frensî bûye. Piştî salê 32 zêde kêm ne negilkî tê bîra min, rêxistina xweybûnê çêdibe. Tevlî rêxistina xweybûnê dibe û çed rêxistina xweybûnê de bi mala Hecî Hersan bêtir buar dida û distend. Rehmetiyê Qedrî Can bû, Nûridîn Zaza bû, gelek navdarê wekî din jî hebûn. Seydayê Tîrêj sê dîwanên helbestê bi navên Xelat, Zozan û Cûdî her wiha hejmareke çîrok di jêr navê serpêhatiyên Kurda de li dû xwe hiştine. Di salên hefteyî de stêrka helbestvanê Kurd yê navdar Cegerxwîn geş bû. Wê demê pir zehmet bû ku navê helbestvanekî din di wê demê de bê bîra mirov an di hişê civaka wê de bimîne. Lê di serdema Cegerxwîn de Seydayê Tîrêj dikarîbû sînoran derbas bike û bibe naveke giring di helbesta Kurdî ya klasîk de.